Nasir Perîk xwediyê embara Perîk a dermanan ji Qamişlo li gel min e. Kek Nasir bi xêr hatî. Sebeb çi ye derman peyda nabe? Bi taybetî dermanên nexweşiyên giran. Sebeb hikûmeta Sûriyê Şam e yan jî bi rastî derman heye lê nayê dayîn? Êvar baş. Bi rastî yanî berî demekê jî dîsa li ser qenalê we min da diyarkirin. Sedema nepeybûna yan nepeydebûna derman li herêma me sedema wê ew nerxê lêre Sûrî beramberî dolar. Ev febrîqên dermana yê Sûrî xwestin ji Wezareta Tenduristî va dermana biha bikin, nerxê wan bilind bikin. Destpêkê ew destûr nedan wana, ji ber wilo jî ew derman kêm kirin û bi vî rengî jî kêm derbasî herêma me bûn. Di berî demek nêzîk de bilindbûnek çêbû ji serê 5% heta 65 wek ku tev dizanin ew derman hat bilindkirin. Me digot heger ev derman bi nirxê wan bilind bibe, gerek bû ev derman vêca bi rehetî derbasî herêmê bibe. Lê mixabin digel wê bihabûnê de jî dîsa jî ew derman bi kêmanî yanî tê lê bi rengekî pir kêm derbasî herêma me dibe. Baş e kek Nesir. Niha min ev mesele fêm nekir dixwazim fêm bikim. Hûn derman bi dolar dikirin? Yanî yanî derman çi eleqeta dolar bi kirîn û firotina derman heye? Ez dixwazim vê fêm bikim. Ev derman, ev miamil wexta ku mada ewelî derbasî derbasî herêmê dikin ji bo xatirê derman çêkin bi dolar derbas dikin. Dolar derbas dikin. Ji ber wiha jî ew girêdana di navbêna nerxê lêreyên Sûrî û wereq û dolar de ev ev ji wan re pirsgirêkekê çêdike. Ev pirsgirêka hanê bandora xwe li ser nerxê derman çêdike. Ev jî xwediyên febrîqê dermana naxwazin derman bi erzanî bifiroşin. Yanî wek min da xuyakirin jî piştî vê bihabûna berî demek nêzîk me digot gerekî ca ev derman yanî hinkî bê derbasî herêmê bibe. Lê dîsa jî diyar ku ku xwediyê va miamila dîsa dixwazin yanî nerxê derman bilindtir bikin jûro. Sebeba sedema wê na ev e ku derman bi wan hejmarên ku tê xwestin derbasî herêmê nabe. Hûn derman ji ku tînin? Em dermanên ê ê Sûrî ji Sûrî tê ji bajarên sereke ji Şam û Heleb û û Humus tên ev bajarên sereke ji wir tê. Lê ev dermanên ev ê din ev ê ecnebî ê biyanî em deriya Herêma Kurdistanê re û deriya Tirkî re derbas dibî, derbasî herêmê. Aha. Berê gelek memel yanî fabrîqeyên mezin yên dermanan hebûn û dermanê Sûrî jî gelekî naskirî bû. Hîn ew fabrîqeyên mezin yên dermanan mane yan jî gelek ji wan hatine girtin? Yanî pirê wan hîn hene, hîn hene lê lê hejmarek heye ew derî dergehê xwe girtin û întaca wan dermana li jîna din derdixin. Yanî taybetî ev ev febrîqên ku di di ciyên germî, ciyên ku ku şer tê de hebû raheştin miamilê xwe ji wir raheştinê ew ê ku li Xûta û ev derê ku bêtir şer tê de çêdibû ji wir raheştinê birin cîna din, birin cîna din cînê ku bêtir aramî tê de ye. Kak Nesir, niha meselen qanûna Qeyser, yasaya Qeyser li ser Sûriyê tê meşandin, yanî dorpêçek li ser Sûriyê heye. Baş e, ev maddeyê xam yên çêkirina dermanan ji ku tê bêhtir? Berî berî vê asaya Qeyser a ku cîbicî bû li ser Sûrî, ser asta Sûrî bi tevayî, febrîqen hebûn ji Ewropa tanîn, ji Swîsra tanîn, ji Almanya tanîn, ji Amerîka tanîn. Ev ev jî bi îmtiyazat bûn yanî ew mamela ku ev nav ji xwe re distandin îmtiyazek jê re hebû ew îmtiyaz tîmek ji wê febrîqê ji wî navî ew ê ku ew nav dabû wê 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 febrîqê derbasî herêmê dibû û kontrol dikir ew dermanê hanê û febrîqen hebûn di Sûrî de ew febrîqe ji Hind û ji Pakistan û ji Sîn ev derê wilo jî tanîn. Yanî bêhtir di ast yanî hinek miamilin hebûn, febrîqin hebûn, pir di asta xwe de bilind bûn. Lê mixabin piştî cîbicîkirina qanûna Qeyser li ser Sûrî. Ev febrîqên ku ji madan xwe yî ewelî ji ji Ewropa tanîn ew hat girtin pêşiya wan a. Bêtir niha çi derman peyda nabe li cem we? Derman bi rastî derman peyda dibe lê pir hejmarek hindik peyda dibe. Lê dermanên ê nexweşiyên giran wek penceşêrê îro bi zehmetî pêde dibe li herêma me. Xelkê me yî ê ku pêwîstiya wa ji va dermana re hebe neçar dibe here here Şamê ji xwe re vî dermanê bîne. Ev derman jî heta dere Şamê bi rastî baş bargiranîkê dibîne. Çûn û hatina Şamê ew jî bargiranîk pir mezin e. Yanî teyarê wexta de here vê dermanî bîne kêmanî melyonek wereqe, zêdî melyonek wereqe bes kiriya wî jî re lazim e. Ji bilî ku îca heqê derman jî wexta ji xwe re tîne, bi rastî bargiranîk pir mezin e. Wekî din cureyên dermana hene kêm in, tên lê pir kêm tên. Ev jî sedema wê na. Bi rastî ev febrîqên dermana yanî bi hejmarek pir kêm çêdikin û derbasî herêmê dikin. Xeberên vî rengî hene Kek Nesir yanî meselen hinek hene derman didin aliyekî vedişêrin ji bo ku krîza derman zêde bibe ezma derman çêbibe yanî zêdetir bibe piştre jî bi bihayekî zêdetir bêhtir bifiroşin xelkê. Ez ne bawer im xelkê herêma me têkevin vî warî de lê ev heger eger çêbibe ev li ser asta va febrîqê Sûrî çêdibe. Yanî rast e febrîqên Sûrî gelek coreyên dermana hene di mistewdeatê wa de baş hejmar heye lê naxwazin bifiroşin li bendî bihabûnekê ne. Ev bihabûn jî yanî diyar e ku wê wê biha bikin carek. Kontrol heye meselen li ser dermanan kontrol heye dermanê expire bûbe meselen demekê li hinek cihan tiştekî wiha çêbû derman kevin bûbû careke din dixistin hinek pakêtan û tarîxeke nû lê dixistin û ev ev tişta li Rojavayê Kurdistanê çêbûye qet? Na nexêr na na tiştekî wilo tune tiştê expire be Expire tê avêtin çênabe çênabe bê bê firotin careke din. Lê lê tiştek heye îro febrîqen hene ji te re dibêjin dibê ev cora derman eger 5 meh 6 meh ma bi ji expire wê nare ji te tê xwestin gotê vê vî dermanî vegerîne febrîqê vegerîne febrîqê heta ku ji te re biguhere tebdîl bike. Îro piştî ev rewşa neh bi rastî ew ew nem ew jî çûye yanî nema tiştê ku hat xwestin nema ji ser vedigerînin expire bû expire bû tê bavêje ti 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 nikare ti nikare bifiroşî. Baş e. Tiştek din ez dixwazim bizanim ji ber ku ev ti di nava wî karî de yî bêhtir agahdar î. Meselen dermanek be hema em bibêjin rengê dermanekî be li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê se'rê wan bihabûna wan yek e? Yan her seydeliyek bi kêfa xwe biha û erzan dike? Ne, ne got kêfa xwe, lê tiştek heye, hinkî ev pirsgirêkê çêdike li cem me, ji ber ku bêhtirê dermana îro bi rast bi lêraya Sûrî tê tê kirîn û firotin dermanên ê ê Sûrî, lê lê ew ew wek berî destpêkê min got ew nerxê lêrayan Sûrî beramberî dolar Carna jê ji te re dibêje dibê heger tu va perê va dermana nedime deh ro din derebas bibe li ser ser dana va pera ez mecbûr im ez ji te re hildim li gor nirxê dolar gor nirxê dolar. Ji ber vêna lê lê dermanên ecnebî dermanên ne ê Sûrî ew li ser dolar tê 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 anîn. Ew dolar jî ji ber ku hemî roja ne wek hev e Dibe ku îro însanekî, welatîkî çûye dermansaz cem dermansazekî, ew cureyê derman kiriye bi nerxekî, piştî çar ro din, pênc ro din, heftîk din, dibe ku her dermansazekî din bi nerxekî din bistîne. Ji ber ku ew ew cedabûn di nabêna lêreya Sûrî, nerxê lêreya Sûrî beramberî dolar. Ev cedabûn çêdibe, ji ber wilo jî milet carna gazina dikin dibê wela ev derman Min ji filan dermansazî kirî bi vî nerxê hanê û ji dermansazekî din bi nerxekî din. Ev carna hinkî pirsgirêkê çêdike li cem me. Quality control heye kek Nesir? Quality controla dermanan. Kontrol bi rastî berî berî niha hebû berî krîza Sûrî lê mixabin ew kontrola ku tê xwestin îro tune. Îro tune. A belê. Heyf. Muhîm e yanî gelekî girîng e ku quality control hebe yanî bizanibin ev ev dermana çiqas qualîta wê. Bilind e, divê saziyek hebe, dezgehek hebe, pispor bin, yanî ekspertê vî karî bin û ku bikaribin derman kontrol bikin. Her dermanê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe gerek e di bin çavdêriya quality control re derbas bibe. Ew quality control kek Dilbixwîn ev ji pêwîst e li Şamê li paytextê ew ev tişt çêdibe. Ji ber ku ew tîmên kontrolê li cem wan hene. Lê wek me destpêkê got dibe febrîqak di astekê bilind de ye. Yanî carna jê welatîk derbasî dermansazekî dibe, cem dermansazekî dibêje ka filan dermanî ê filan febrîqê bidime. Ji ber ku ew febrîqe ewa ku dixwaze dizane ku ew febrîqe hanê hinekî kontrol cemêna baştir e ji van ji van herêmê din ya ew madda sereke a ku derbasî nava derman dibe dibe ku ji welatekî pêştir be bîne ne ji Hind û Efxanistan û Pakistan bîne. Ev jî carna heye. Bi kurtî mesela eger madeyên esasî yên dermanan yan çêkirina dermanan peyda bibin li cem me li Rojavayê Kurdistanê îmkan heye derfet heye ku kargeheke me'meleke biçûk ya çêkirina dermanên besît jî çêbibe ew îmkan hene? Serê 100% îmkan heye wexta ku bixwazin ev maldarên maldarên herêmê ta bixwazin karekî wiha bikin di baweriya min de ew ew derfet heye ew mejî hene ew Îmkanî heye ku karibin febrîqakê wê çêkin lê mixabin diyar ku ku ev mesele nizam hîn ne ne di programê wa de ye. Gelekî spas. Nesir Perîk xwediyê embara Perîk a dermanan ji Qamişlo mîvanê min bûyî.